تنه د 24 دمجمێرên rabihorî de bi 32 dronan êrişî Herêma Kurdistanê hate kirin. Êrişên 24 demjimêrên rabihorî 32 dron bûn. 25 ji wan li bajarê Hewlêrê, 2 li sînorê qezaya Kuya ser bi parêzgeha Hewlêrê, 4 dron li Duhokê û êrişek jî li ser Silêmaniyê hate tomar kirin. Êriş li gorî navçeyan bi vî avayî ne. Li 28 Sebatê hetanî nîvroya îro 2 Nîsanê گشتنه 588 درون و موشکان و لگوری پارێزگهان به وی آوینه 458 درون و موشک آراسته پارێزگاه هەولێرê هاتنه kirin 103 درون و موشک آراسته پارێزگاه سلێمانی هاتنه kirin 25 درون آراسته پارێزگاه دهۆکê هاتنه kirin 2 درون jî li sînorê parêzgah Helepçê xistine xarê li gorî amaran di encama êrişan da ji 28 Sebatê ve 14 kesan canê xwe ji dest dane not û 1 kes jî birîndar bûne. Ji wan kesên ku canê xwe ji dest dane 6 ji wan pêşmergeyên fermandeya devera yekê bûn ku li sînorê Xelîfan ya ser ve parêzgah Hewlêrê şehîd bûn. Karmendekî asayişê jî şehîd bû li firokexaneya navdewletiya Hewlêrê. 6 pêşmergeyên sê partiyên Rojhilatê Kurdistanê şehîd bûn ku 2 ji wan li Hewlêrê, 2 jî li sînorê parêzgah Silêmaniyê, 2 din jî li sînorê Başîkê li deşta Neynawa şehîd bûne. Her wiha roja 12 adarê serbazekî Fransî jî li Hewlêrê canê xwe ji dest da. Beşek ji birîndaran jî ev in. 3 pêşmergeyên fermanderiya devera yek li sînorê îdareya serbixuya Soran, 3 karmendên asayişê li firokexaneya navdewletiya Hewlêrê, 3 pêşmerge, 2 pasewanên taybet li bargeha berê ya netebên Yekgirdî li Silêmaniyê, pasewanekî hotela Taytanîk li Silêmaniyê, her wiha 2 karmendên berevaniya sivîl a Xelîfan, 2 pêşmergeyên hêzên hefteyê pêşmerge û polîsek hene. Di nava birîndaran da 18 sivîl jî hene. Kompanyaya Şamaran ragandiye ku li yek ji embarên kêlga petrolê ya Sersingê li Herêma Kurdistanê teqînek çêbûye, ji ber vê yekê jî berhemanîna petrolê li kêlgeyên Sersingê û Etrûşê hatine rawestandin.